Navê min Abdurrahman, hevserokê Meclisê Taxa Cûdî. Ev du roje pirsgirêkek cem el taxê ji bo meselê qirêjê ê zibalê derketiye. Roja duwê xeber ji me re hat got milet kom bûye, him wek komîn him wek milet bêjin em vê tiştê qebûl nakin. Berî niha jî soz dabûne me ku 15 roja qirêja girê aliyê girê reş rakin û di heyvekê din jî ya MKB reîsî rakin. Lê rastî jî îro em çûn em fahciîn kemiya qirêja ku li wir ti ca me bawer nedikir ku ewqas kemî di hewşê de kom bûbê. Ji ber wê jî hê nexweşa na însanê rebo heye, însanê goş bi gelkî te'de li wa dibê ji ber wê jî zehf ezîn çê dibê dibêjê em nema vî tişî qebûl dikin. Rastî jî niha vê sibê me xwest ku zêde mişkila mezin nebe me hinekî milet vegerand lê textek li ser me jî çêdibe em qebûl nakin. Wek meclîs jî em dengê xwe dikênin şaredariya Qamişlo gerekî ev mesele acil hel bibe. Heger hel nebe wê milet qebûl neke got çi dibe bila bibe dibêjin em qebûl nakin. Wek miletê taxê wek komî. Abdurrahman Sinco, Hevserokê Silhê Taxa Cûdî de bi rastî ev pirsgirêkê ji balê çopê bi rastî gelekî me têşînin. Yanî bêyî elmê me Ev tişt çêkirine yanî. Wera di nîvê mala de meslex û çop zibalê wera kom bikin. Ez hevalê Serbest im, hevseroka Komîna Xirbet Emo me ê Komîna Şehîd Mihemed Hesen. Coğrafiya me teban Reşwaniyê Çirko Deyo û Xirbet Emo. Û berê ez hevserokê Komîna Şehîd Egîd bûm, Cimaya Qublet ê Gomekebê Girê Reş tê de. Ew ê nifayat e. Bi rastî me gelek gazinî di wir de dikir û gelek pirsgirêk me re derketin ke welatî ehlê ê Girê Reş bi xwe çend cara de'w kirin ku ev mekeb rakin û li esas heval fetrekê birine holê, dîsa vegerandin taxa me. Bi rastî gelek pirsgirêk çêdibin, gelek nexweşî çêdibin. Niha hinek hene nexweşiyê rebû bare, hinek ê qelb meftûh çêdikin, ê qelb meftûh jî çêdikin newêrê werê bikevê mala xwe de çê cem mirovê xwe an misteşfa dimîne heta ku rehet bê. Carna hinek ji wana ke bi heyva jî naçine malê û niha gelek ji wana ke hinek hene em karin bi nava jî bêjin xaniyê xwe difiroşin ji ber vî tiştî. Taxa Cûdî de tê ferzandin, tê çêkirin, tenê me tiştê me bêhtir digot me got wekî kombû li aliyê Girê Reş a. Lê va di mektebê de kombûnekî mezin çêdibe û ferzê çêdikin kirine wekî ticaretê ji xwe re. Çareserî divê rabe, çareserî nîne yanî çawa di kêleka bajêr de çareserî nîne ji xêra kirina wê ji wî cihî û berî niha cardî gotina xwe dubare bikim berî niha şaredariyê soz dabû me got xîlalê heyvekê de tişê kur nemînê. Em qebûl nakin ji îro pê de heta ferzê jî li vir çêkirin û heta ew mekeba ku bixine seyarate jî em qebûl nakin ku ji îro pê de di du minê di hundirê taxa me de ev tişt ev tiştana çêbibê. Bi rastî bere ragihandin û û berpirsyarê Îdara zatî, mesûlê îdara zatî. Berê bên wî halê me bibînin. Ber wê wa menazira di wir de bibînin. Xuya dike nedîtina. Nedîtina û û serê xwe jî pê naêşênin. Yanî em dixwazin tiştek bi navê mekebê, bi navê ferzê, Bi navê ku nû bên bixine seyara de jî ya mana elasas mesrûfek danîn li holê. Me xwest hevalkî me bisewrênê çima ev çi bûye wa na ji dila paqij bibe berpirsyarîkî wa ya hevaleke kî ye zêde nizan bi mir diştexilê dibê çima hûn disewrênin. Me wek meclis ev qirêj me sewrand û em ê em qebûl jî nakin. Meslex li wira çê kirina bila dorayê paqij kin, bila nê şaredarî ser bisekinê, çima wê paqij nebê. Timam ê ku li wir digurênin, ticar in, qesab in, tiştê wilo ne, bila dora mislexa xwe paqij kin yanî fazle. Û çend cara me geleh kiriye, me ti pirsiv ji cem ji aliyê hevala ve bi rastî me nedîtiye. Çend cara soz dane me heval û beriya demekê gotime beriya demekê civîneka giştî Qamiş li hevserokê komîna çêbû gotibû em ê ji we re çareser bikin û hel bikin elesas va mekebata sax bineqlên bi. Êgo êgo taahdat girtiya weke yekî da xuyakirin ino av med'ûm e. Yanî bi encehî tiştexlî, bi rastî bi encehî tiştexlî. Ino çê nabê hûn bisewirênin. Çê nabê hûn bisewirênin. Me got a mişqî belê komîna taxa Cûdî vena. Ev komîne derdora. Ev mikebawa di dominê komîna me de ya. Dominê komîna me de ya. Yanî em hur in. Mazal hûn tabiî komîna me ne û bê emir û bê agahiya komînê ev mikebil vir hatiye çêkirin. Em qebûl nakin em ê sewirên jî. Em ê teswîr jî kin yanî. Yanî bi rastî danistandinê wan a bi me re bi me re ne demokratî bûn. Yanî heger me weke gotinê wan a me xwe meyar kiribana, me qiyas kiribana dibabû em pev biçin yanî. Bi rastî bi rengekî demokratî em çûne wan me got ev tabiê tabiê komîna Şehîd Mezlûm a û di dumrê taxa Komînê de evana coğrafya komînê de ev mekeba çê kirine bêyî ku elmê komînê, bêyî ku agahî bigihê komînê. Êvana dibêjin esas komîn a. Em jî ke komîn em mecbûr in ji bona pêkhatiyê taxê ku em bi wacîbatê xwe rabin, em nehêlin ku em mekebe di vir de bimînin.